Di Şibata îsal de Mesrûr Barzanî biryar daye ku Cadeya Sedmetriya Silêmaniyê ku ev dîzayna wê ye bi heman dîzayn bê bicihkirin li goriya ku hatiye ragihandin. Ew proje dê îro dest bi danana kevrê bingehîn yê wî projeyê de dê bê kirin. Em dê hinek zanyariyan li ser wî projeyê bideyne we. Li destpêkê ev cadeya Sedmetriya Silêmaniyê ye. Ev cadeye îro ji vê derê dest pê dike, li Taslûcê dest pê dike heta ku tunela pêşrew ya li Çiyayê Ezmer. Piştre têt qonaxên duê bêguman û qonaxa sêyê jî, qonaxa duê heta vir e qonaxa sêyê jî heye. Ev jî cadeya 60 metrî ya bajarê Silêmaniyê ku niha ew heye li ji îro pê ve dê dest bi cîbicîkirina cadeya 100 metrî ya bajarê Silêmaniyê jî dê bê kirin. Cadeya sedmetriya Silêmaniyê biryar li ser hatibû dan, dîzayn li ser hatibû dîzayna wê jî hatibû çêkirin li sala 2013 biryar li ser cêbicîkirina wê hatibû dayîn ku li wî serdemî yê kabîneya heftem ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi serokatiya Nêçîrvan Barzanî bûye. Her li wî demî jî 470 milyar dînar ji bo cîbicîkirina evî projeyê hatine terxankirin. Lê piştre şerê DAIŞ'ê dest pê kir, hikûmeta Iraqê bûdce ji Herêma Kurdistanê birî. Bêguman gelek tişt bi ser dihatin. Ji ber wê yekê jî heta niha jî cîbicîkirina wê dest pê nekiriye. Lê ji îro pê ve ku dê Mesrûr Barzanî dê kevrê bingehîn bû dane, em dê bizanin ka kê dê kengî dest li ser şûlê wê bête kirin. Îro dest pê dike, kompanya Qeywan bi cih dike, digel hejmareke kompanyayên biyanî dê li ser evî projeyê kar bikin heta ku her sê qonaxên wê bi cih dikin. Ji tunel ji biburin ji Tasloce dest pê dike ku deriyê çûna di nav bajarê Silêmaniyê de ye eger ji Hewlêrê ve biçe. Ji wê dest pê dike heta ku tunela pêşrew ya li çiyayê Ezmer firehiya evî cadeyî 100 metre li hinek cihan ji ber ku Silêmaniyê gelek berzî û nizmî tê de hene. Li Silêmaniyê hindek caran rêk tesk dibin, hindek cara dê teng be. Di hindek cara li hinek beşan heta ku 40 metran jî dê ev rêya ku firehiya wê 100 metre dê kêmtir bibe heta ku 40 metran jî berteng dibe. Ev proje bi sê qonaxan tê bicihkirin. Qonaxa yekem dirêjahiya wê 32 kîlometre. Dê ji Taslûce dest pê bike heta ku bazgeh yan jî seytereya Silêmanî Erbet heta wê derê dibe. Rêyên çûn û hatinê bû nav Silêmaniyê ji Germiyan, ji Helebce û ji Hewramanê dê bêne çêkirin. Ev jî dê bibe sedem ku bêguman dê qerebalixiyeka zêde li ser ewî bajarî dê kêm bibe. Di nava dîzayna evê cadeyê de heft interchange hene, pênc pir hene û ev pire yên wan gundan in bo nimûne evê li ser rêyên ku dixwazin derbas bibin lê ji ber ku yektir birnînin li ser evê cadeyê ji ber wê yekê jî bi wan gundan dê ev her pênc pire dê bêne danîn bi wan piran bi wan piran dikarin traktoran bi kar bînin hatin û çûna xelkê jî ke û dîsan eger hat û kesek ajaldar be dixwaze ewan jî bîne û bibe. Dê ewan piran bi kar bîne. Pirên ku li ser rûbarê Tancerûne bi taybet li ser çem dibêjinê sê pir hene û çaviyên avê yên ku evên ev tonelên ku avê serf dikin 237 li ser cadeya 100 metrî dê bêne çêkirin di vê qonaxê de û yek tirbirên wê weke me gotî nînin li ser cadeya 100 metrî ya Silêmaniyê dîzayn wisa bo hatiye çêkirin.